Giştî a welat vedixwînin deqeyekî rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Em jî ser navê dewreya 39yemîn ya greva birçîbûnê em serkeftinê ji hemû hevala re dixwazîn. Silav û rêzên xwe ji bo hevala Leyla, hevalê Nasir, heval Fadîle, hevalên di zindanan de dişînin. Heval eger em li dîroka tekoşîna rizgariya Kurdistanê temaşe bikîn, gelek pêvajo hene ku li ser rêxistina me giran in. Ya yekê di sala 1982 an de dema dijmin dixwast bi teslîmgirtinê, bi qirkirinê şoreşa me têk bibe, rêxistina me bin bêxe, Di zîndanên Amedê de bi berxwedaniya bi pêşengtiya hevalên weke Welê Xeyrî, Kemal û Mazlûman ev pêvajo vala derxistin, dijminê me bin ket û em ser ketin. Cardin di dîroka 1992 an de dijmin dixwast bi hevkariya Kurdê xayîn rêxistina me têk bibe, gelê me bin bêxe. Ev jî di wê pêvajoyê de hevala Bêrîtan pêşengtî kiriye wekî hevalên Bêrîtan bi hezaran heval em spasiya wan dikin ji bo wê berxwedanê. Cardin di sala 1996 an de dijmin dema dixwest bi çalakiyên suîqastê bi çalakiyên cuda cuda êrîş bibin ser serokatiya me û zarar bidinê. Hevala Zîlan di wê pêvajoyê de pêşengtî kir. Û bedena xwe feda kir, ev pêvajo jî ji bo şoreşa me bû pêvajoyekê serkeftinê. Di sala 1999 an de dema dijmin serokatiya me dîl girt, dixwast hem rêbertiya me hem gelê me biçewisîne, binbêxe. Ev bi dehan lehengên Kurd, bi dehan keçên Kurd, Ve bedena xwe dane ber agir, li hemberî rêbertiya me bûne çember û ev pêvajo vale derxistin. Di roja me ya îro de pêvajoyek wisan tê jiyankirin, tecrîta ku li ser rêbertiya me, êrişên li ser gelê me, êrişên li ser alanên medyayê. Bi pêşengtiya hevala Leyla, hevalê Nasir, hevala Fadîle, bi hezaran hevalên di zindanan de yên li Kurdistanê, Tirkiyê, Ewropa û tevayî seranserî cîhanê ev pêvajo bi berxwedanî tê meşandin. Em hemû deman ser ketine, em ê vê pêvajoyê jî ser bikevin. Ti cara ti dîrokê de dîktator ser neketine. We bi xwe jî dît duhûn Serokê Sudanê Omer El Beşîr hevkarê Erdogan bû hevalê wî bî hat rêxandin. Hîtler wisa, Saddam Husên wisa. Rêbertî dibêje dîrok di roja me de em di korahiya dîrokê de veşartîne. Hemû pêvajo de hinek heval hene vî barî dêne ser milê xwe û ev pêvajo baş derbas dibe û em ser dikevin. Em dubare silav û rêzên xwe ji bo hevala Leyla, hevalê Nasir, heval Fadîle û hemû hevalên di gereva birçîbûnê de ne dişînin, serkeftinê di jiyana wan de dixwazîn. Ji bo dewreya çilemîn jî em serkeftinê dixwazîn. Em ê ser bikevin, em her tim ser ketine. Sipasa we. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Thank you.